Pirtûka Miraz Ronî ya bi navê Xebatên Rewşenbîriya Kurdî li Bakur 1900 ji aliyê Enstitûya Kurdî ya Stenbolê ve hatiye weşandin. Pirtûk xebatên sazûmankariya Kurdî ya rewşenbîrî ku di sed sala bîstan de radixe ber xwendevanan. Di Pirtûkê de her çiqa sed sal dabe ber xwe jî zêdetir li ser xebatên di navbera salên 1907 û 2000 de hatiye seknandin. Pirtûk ji sê beşan pêk tê. Di beşa yekemîn de li ser mijarên wekî erdnîgariya Kurdî, zimanê Kurdî, tevger û saziyên Kurdî, di beşa duyem de li ser rewşa xebatên rewşenbîrî û di beşa sêyem de jî li ser kovar û rojnameyên ku derketine hatiye sekinîn. Pirtûk di meha yazdan a 2019 de ji weşanxaneya Enstitûya Kurdî derketiye. Nivîskarê Pirtûkê Miraz Ronî ji Norşêna Bedlîsê û di sala 1966 de li wir hatiye dinê. Bi navê Kurdiya Pratîk û di bin dara xaçe de serhildan pirtûkên wî yên dinê ne. Gelek xebatên wî, werger û gotarên wî di kovar û rojnameyan de hatine weşandin.